Ev koma rojnamavanan piştî 6 sal û 6 mehan hevkarê xwe rojnamavan Nedîm Tüfeнд ku ji zindanê nû derketiye hembêz dikin. Rojnamavanê Kurd Nedîm Tüfeند di sala 1990 da li bajarokê Gewera Culemêrgê Anko Hakarî hatiye dinê. Tüfeند li zanîngehê beşa mamostetiya îngilîzî qedand û di 2012 da li Ajansa Navenda Nûçeyana Dîclê dest bi karê wergerê kir. Lê ew ji ber çêkirina nûçeyên derheqê bi pêkirina mafên mirovan da rastî gefa kuştinê hat û di 12 gulana 2016 da ji aliyê hêzên taybet ve li ser riya Wanê hatibû desteserkirin. Pêvajoya şer da min gelek nûçeyên rastî balkêş kêşan dibe ya herî sereke jî ew nûçeya bûnê hêza Tirkan bibînin. Min jî ji ber vê nûçeya xwe û hin nûçeyên pêvajoya şer da mi çêkirin ez hatim girtin. Tüfeند bi îdaya propaganda û endamtiya Partiya Karkerên Kurdistan PKK hat zindankirin. Di encama darizandinê da Dadigeha Cezaya Girana Hakariyê ew bi heman îdayan 6 sal û 9 mehan cezayê zindanê ceza kiribû. Demas hatime darizandin bi rastî ez bendê bûm demekê kin da îdana min angaşname bê vekirin û ez zû bêm darizandin eger darizandin zû bê ez ê zû ji derkevim yani armanc ew bû ya min. Lê ez 13 mehan li benda angaşnameyê sekinim. Çava angaşname hat beriya min jî min naveroka angaşnameyê mêze kir tebahî nûçe bûn. Piştî ku Dadgeha Bilinda Tirkiye cezayê Tüfeند erê kir ew piştî 6 sal û 6 mehan hat berdan. Me jî ew biryar me hem bire Dadgeha Bilind a Tirkiyeyê hem jî Dadgeha mafê mirovan a Ewropayê û em niha li ben davanin ku ew vê bînin rojava xwe. Li gor rapora Komala Rojnamavanên Dîcle Firatê ku navenda wê li Amedê ye ji meha Xizîranê vir ve 25 rojnamavanên Kurd hatine zindankirin. Li gor rapora rêxistina rojnamavanên bê sînor RSF, Tirkiye di nava 108 welatan da di rêza 149 da ye. RSF bal dikişîne ku hikûmeta Tirkiye li hember hemê rexneyên dijî xwe astangiyan derdixe û rojnamavanan zindan dike. Ez dîsa jî dibêjim baş e ku hezar caran baş e ku ez bûm rojnameger. Ne tenê yanî wek ji bo ku ez vî karî dikim dibêjim ji bo herêma me ji bo welatê me pêwîstî bir rojnamegeriyê heye. Rojnamegeriyek ne ji rêzê, rojnamegeriyek bi çavê, bi dengê, bi guhê civakê ve têkildar ji me re pêwîst e. Tüfeнд hêvî dike ku saziyên navneteviyê rojnamawanan li hember girtinên rojnamavan û nivîskarên Kurd bêdeng nemîne û piştgiriya wan were kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Hakarî.